ام ji destpêka nûçeyê xwe de behsa durziya dikin, behsa Swêdayê dikin û agahiyan di derheqê wan de bi were bi parve dikin. Niha em ê binêrin li Sûrî çi qas dirzî hene, li kûî derê belavin û zêdetirî wan li kûî derê bicî bûne. Li gor lêkolîna ku me kiriye, hejmara durziyan li Sûrî nêzîkî milyon kesî ye. Piraniya wan li çiyayê durziyan an got li başûrê Sûrî bicî dibin, yani Swêdayê, hindek dever li derdora wê hene, di dîrokî de navê wê çiyayê durziyan e, lê bi piranî li Swêdayê ne. Wekî din jî li ceremana û sehnaya yên nêzîkî Şamê ne, yên girêdayî Şamê ne ku ew jî yani durzî hejmareke zêde lê hene, hema bêje ji sedî not durzî li wê derê dijîn. Devereke din heye hejmara durziyan lê hindike, çiyayê Simaq ew jî li Idlibê ye, an got li bakurê Sûriye, durzî li wê derê jî bi cî dibin. Helwesta durziyan ji destpêka aloziya li Sûrî çi bû? Wan dijbertiya hikûmeta behs kir. Rejîma behs kir, bi tu awayî siyaseta wê qebûl nekirin û daketin meydanan hetanî qebûl nekirin ku kesekî wan jî di nava artêşa rejîma behs de cihê xwe bigire. Berî ku rejîm hilweşe jî we dît ku rojane li wê derê xwepêşandan çê dibûn, daxwaza avakirina welatekî sivîl dikirin, welatekî demokratîk û nenavendî. Ev helwestên wan in, lê piştî ku hikûmet hilweşiya, ev cara duyemîn e şer û êrîş li dijî durziyan têne kirin. Berî demekê li ceremana û sehnayayê bûn ku li wê derê İsraîlê careke din rê li ber êrîşa çekdarên hikûmetê girtin û vê carê cara duyemîn e li Swêdayê van kêliyan de xwe şer li hemberî durziyan heye, lê dibêjin ku daxwaza wan avakirina welatekî nenavendî sivîl e ji bo ku mafê her kesî têde were parastin. Durzî dibêjin em dixwazin em xwe bi rêve bibin. Bila girêdayî Şamê be, lê rêvebirina wan û ewlekariya wan di destê wan de be. Ev daxwaza wan a sereke ye û qebûl nekirin têkevin bin banê Wezareta Parastinê de, çimkî şêweyê avakirina hikûmetê qebûl nakin. Ji ber evê çendê bînerneja em dibînin ku îro roj êrîş li dijî wan dijwar dibin. İsraîl dibêje ku ew qebûl nake li ser durziyan şer çê bibe. Her wekî ji deverên din ên Sûrî ji birî alîgirên hikûmetê her kes piştgiriyê dide durziyan û dibêje ku heqekî wê ê rewa heye. Li Sûrî giştî wekî ku me got nêzîkî milyonek durzî heye, dibe kêmtir be, dibe zêdetir be, yanî bilançoyek rast û a piştrastkirî tune ye, ev li gor lêkolîn û lêvegerên ku li ser durziyan nivîsandine.